Silav temaşevanên hêja, ez Kayser Istiabo, veger rêz bernameyê din, veger were bem. Medyan. Medyan ya meydan têgeha zimanên kevnar û nûjen e. Ev dikare bi navenda komkirîna hêz û çend re hem li ser asteke kûçik û hem li ser asteke mezin ve were girêdan. Ji aliyê erdnigarî ve Medyan ji Deryayê Reş heta sînora Çînê li qadeke berfireh bilav dibe û ji bo rêzgirtina heft qanûn ew erd li heft parêzgehî hatiye dabeşkirin. Li rojhilat Xurasan hev sînora Çînê ye û li rojava ji Eran derdikeve ser Deryayê Reş. Li va heft parêzgehan ne tenê Kurd Kurmanc vejiyane, di heman dem de neteweyê cihêrengê din bi zimanê cuda Farsî, Derî, Tirkî, Peştûn, Belûç, Urdû, Erebî û gelek din û çendên ku ta niha jî hene vejîn. Faktora yekirîna wan neteweyan çend bûn dinyayê herîkbara medya ku li ser heft qanûn hatiye damezrandin. Paytexta wan di axa Manayan de ku îro jê re Texto Silêman tê gotin. Li gorî rastiyên berdest û zanyarên nerast, nirx û girîngiyên rastiyên li jêr navên dûrxistin û bawerî wan jî debe sedema dîtinên dualî. Lûdûsya navenda îroyî li ser gerekê bûye bajarê din ê herî mezin ê Mêdya bi navê Rêga, Şehra Rey, li başûra Têranê îroyî bûye. Çaremîn bajara Mêdya Apyama bûye li nêzîka Ekbatan ku cihê wî ne diyar e. Di heyamên paşeroj de leşker bi taybetî Mêd li şûnwarên kevnarên Îranî kevnar wek ku Persopolîs ku roleke girîng di hêzên çekdarên xanedana Axamenişî de li Împeratoriya Farsî de lîstine, hatiye naskirin û nigarkirin.